Welat û Berzan. Em ê niha di hemû şexsê hemû şehîdên Şengalê û hem di şexsê her çar lehinga de deqeyeke rêzgirtin. Maşikî û danayî û bêzeman. Kes ne li gor zindeyê, kes ne li gor zindeyê. Ev ne qenter û kampanya û holding e. Ev Şingal e. Û xwe li kolanî danî. Û ew guhên ku bihîst û xwe ker kir. Û destên tirsone. Êzidî bi sloganên din, Bimre îxanet! Bimre îxanet! Bijî berxwedana YPJ'ê! 2014 de ku êrîşekî hovane li ser gelê me yî Êzidî li Şengalê bi hovîtiyekî wekî DAIŞ qetlîamekî 74an carek din pêk anîn. Di şexsê hemî şehîdên Şengalê de, hemî lehengên di berxwedana Şengalê de şehîd ketine, bejna xwe ditewînin û bi menetdarî wan bi bîr tînin. Berxwedana Şengalê bû bersivek ji bona êrîşên komploger, êrîşên hovane ku carek din qetlîamekê, carek din dagirkeriyekê li ser herêma Şengalê pêk bînin. Bi taybet gelê me Êzidî bi giştî di şexsê Kurdan de xwestin qetlîamekî nû pêk bînin. Carek din bi lehengî û berxwedana şervanên azadiyê, bi lehengî û berxwedana gelê Şengalê ku bi wêneyên di destê we de ku ana bi me re hazir in, bi vê berxwedanê bersivekî mezin ji komplogerên ku xwestin Şengalê dagir bikin, ji kompogelên ku xwestin qirkirinekî nû pêk bînin. Lê carek din sekna gelê me, lehengiya şervanên me ji Rojavayê Kurdistanê wekî YPG û YPJ, ji çiyayên Kurdistanê wekî gerîllayên HPG û YJA Starê bersivekî mezin ji bona parastina gelê me, parastina nirxên gelê me bi berxwedanekî mezin li hemberî van êrîşên hovane sekinîn. Rast e qetlîam çêbûn, rast e gelek kes hatin kuştin, hatin revandin. Bi vê hovîtiyê, bi vê kuştinê, bi van qetlîama belkî em bi gotina tînin ser ziman. Lê her jinek Êzidî ku tê rizgarkirin ji destê DAIŞ'ê, her zarokekî ku tê rizgarkirin tenê li gotinê wan em guhdar bikin, em ê nas bikin bê çi hovîtî li ser gelê me û li ser jina bi taybet hatî meşandin. Tenê gelê birêxistinkirî wê bersivekî herî mezin û herî giran ji tevahî êrîşên dagirkeriyê, êrîşên dijminatiyê li hemberî jinên tekoşer, ji li hemberî gelên azadîxwaz wê bide meşandin. Ev e ya jî li ber çavê tevahî dinyayê ye ku jinên her çar pêrçên Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Başûr û Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê ku bûne mînaka serhildana jin jiyan azadî ku niha ew berxwedan li gelek derên wekî Efxanistanê wekî tevahî cîhanê tê meşandin. Vê bihevgirtina jina her serkeftina jina li derbikeve ji bona wê carek din bi navê we berxwedana gelê Şengalê, berxwedana tevahî jina, destkeftên xwe parastin, li nirxê xwe xwedî derketin, ew ê bibe serkeftina û şikenandina komplogeran, şikenandina dagirkeriyê, şikenandina hovîtiya wekî DAIŞ'ê. Carek din em dibêjin bijî berxwedana Şengalê, bijî berxwedana jinan, jin jiyan azadî. Ku heta ne ji rêzê bû ser gelê Êzidî. Em pirs bikin gelo çi qasî hovatiya ser gelê Êzidî, gelo çima em bêjin gelê Êzidî rastî ve qehfermana tê. Em bêjin, em bêjin wekî gelê Êzidî got ku derê bê 73 ferman hatine ser me, lê heta roja îro jî me li ber xwe da, me ola xwe berneda. beriya ser wê erdê hebû, got beriya mîladê jî hebû, lê çiqasî jî ol û behwerî derketin hem bi darê zorê, hem bi fermana, hem bi qirkirinê ev însan ji ola wan dûr kirin. Fermana yekê heta fermana heftê sisya got bi destê Osmaniya bû. Heta roja îro dewleta Osmanî gelê Kurd xwestiye hedef. Ji ber ku ola Ezdatî jî em bêjin bingeha Kurdawetî ye. Ji ber wekî jî çeteyên DAIŞ'ê ew qasî jî êrişên hovane ser gelê Şingalê dianîn nava şev û rokê de. Helbet her kes zanî bi got Şingalê de hêzin hene wê parêzin. Hêzin hene ku Şingal parêzin lê mixabin di nava şev û rokê de xiyaneta ve hêza hat xuyakirinê. Xiyaneta mala Berzanî ku tundî himberî Kurda hebû hat xuyakirinê. Himberî wê 12 şervanên azadiyê ku ji çiyayê azad xwe berdane Şingalê, gelê Şingalê ji hovîtiyê xelas kirin. Her wiha em bêjin şervanên YPG-YPJ xwîna xwe dan, şehîd ketin heyva gelê Şingalê derbasî Rojava bû. Dewleta Tirk hêza me îro tê xweyakirinê, hêza jîna wekî nuqta herî zeîf ji xwe dibînê. Em ê vê nuqtê her jî em ê xurt bikin, em ê hêza xwe xurt bikin, bin dirûşmeya Jin Jiyan Azadî ku îro dewleta Îranê darvekirina jina jî xistiye qerar û biryar îro jina jî bi darvekê. Berkehe Kezanî îro jinên Kurd ê bibin mînaka berxwedanê li her derî û em mînakê berxwedanê ne. Em ê timî jî bibin mînakê berxwedanê. Got çilo me karîbûn êv vê derê hemî pêk hatiye, jinên Kurd, jinên Ereb, jinên Siryan em tekoşîn û berxwedana xwe bikin, em ê wilo jî karîbin jinên cîhanê hemî rêxistin bikin. Ji ber ya herî esas ji me re rêxistin û perwerde ser fikrê Rêber Apo, ser dirûşmeya Jin Jiyan Azadî careke dem bêjin, erê ferman giran bû, erê êşê wê giran bûn lê îro jî berxwedanî tê kirinê. Îro jî rêxistin li Şingalê çêbûye.